Paşê hezar salan nav lihêfê doşekê Dest de kuştin zalim xayin felekê Dest de kuştin zalim xayin felekê. Li Îranê, li Iraqê, li Sûriyê, Tirkiyê gelê Kurd nav hev nekin xayintiyê. Li Îranê, li Iraqê, li Sûriyê, Tirkiyê gelê Kurd nav hev nekin xayintiyê. Her dimeşin fermana li pay me tê Dest de kuştin zalim xayin felekê Dest de kuştin zalim xayin felekê. Her dimeşin fermana li pay me tê Em natirsin ji teng û topên dewletê Em natirsin ji teng û topên dewletê. Gelek spas ji bona te seheta te xweş bi şiyar. Guhdar û şopînerê me em dest bi xelekek nû ji bernameya xwe hunerî dikin, bernama Xemla Hunerê îro li gel me yê dengxweşek ji bajarê Mihemed Şêxo, ji bajarê Seîd Yûsif, ji bajarê Evînê, ji bajarê Qamişlo, dengî wî gelekî xweş e, îro li gel me yê mêvanê me yê em ê sihbeta xweş pêr biqedînin pêr derbas kin. Destpêkê berî her tiştî em ê bi xêrhatina wî bikin, Şiyar Berzencî tu bi xêrê hatî heyran. Sax bê, spasiya we dikim û spasiya we xortê delal dikim û îzaha orkêş dikim û spasiya her kesî ku vî karî re dikim. Ser sera û ser çava hatiyê, tu ji bajarê Evînê hatî, tu ji bajarê Qamişlo hatî û destpêkê ji nava axaftinên xwe jî me got, me got bajarê hunermenda yî, bajarê helbestvana yî. Lê weke Şiyar Berzencî destpêka temenê wî, destpêkê em temenê te nas bikin, temenê te gelo çiqas? Temenê min 27 ye. Temenê te dirêj be û emrê te dirêj be, salê te herdem bi xêr û xweşî derbas bin. Şiyarê hêja dengê te pir xweş e, destpêkê ji destirane got. Lê em nas bikin çi da fehk ya te ku tu têkev warê hunerê tê, kengî te stiran gotin. Yanî anha tu dibêje emrê me 27 sal, temenê 27 salê, lê kîja salê te stiran gotin, kîja salê te rahişt amûra? Karê hunerê zû de ez li tamborê dixim û li û Gelek hunermerdê mezin hene wek Seîd Yûsif, wek Şiyar û Dijwar û gelekê jî dijî hene. Stranê wa lê dixim û bi dengê wa, bi tembûra wa ez tevlî vê hunerê û çandê bûme. Weke her car, çi mirovekî tê li gel me ciwan bi destpêka temenê wî û destpêka wî di warê hunerî de bi em vê pirsê jê dikin. Em dibêjin bêtir malbat bi te re alîkar e ne alîkar bêtir malbata te hunermend hene tune ne hunerhez hene tune ne gelo? Malbat alîkar e her tim yanî ti meşkila li vê dê tune ye. Hunermerdê yanî di. Di malbatê te him aliyê xalanê te him aliyê apanê te. Kuram hene ew Şêrgo Berzencî û Zêrîn û Şivan. Silavê me ji hemiyar hene. Aliyê xalanê Cano Berzencî jî ew jî. Belê silavê me jêr hene. Rêz û silav ji hemiyarê ji malbata te hemiyarê him di aliyê xalana de him di aliyê apana de ji bo wilo em tefrîqê nekin orta wan de. Tu bi xwe li bajarê Qamişloyê lê tu li kîja taxê jiyan dikî? Taxa Meyselûn. Taxa Meyselûn. Bêtir dema tu distirê, dema tu xwe perwerde dikî, hevalê te li gel te hene, li derdora te hene, em bêjin çi cîran bin, çi dost bin, çi heval bin. Helbet ê hevalê te yê hunerî hebin, lê hûn sehbetê bi hev re diqedînin ya na? Rast e heval hene û her kes heye me bi hev re li tembûrê dixin û Bes ema derfeta min tune ye ji tembûrê re gelek. Yanî Çima bêtir derfet tune? Ê kareyekî heye kar, em diçine kar. Yanî her mehek du meha sê meha nû em dirêjin tembûrê stranekê dibîjin. Belê. Evaya tehdê li dengê te nake, tehdê li lêdana amûrê nake li gel te ya na? Belê taban yanî tadê ye dikê bes ema yek mecbûr e. Tu bike nekî jî kar jî pîroz e û him jî dema avaya jî dema tu li tembûrê dixî dema tu strana dibêjî ew jî bi xwe pîroz e û tu dengê xwe bela dikî. Lê çima heta anha tu xwe wilo veşartî hiştî yanî ev dengê te yê xweş çima tu wilo veşartî ma? Wala veşartî mam derfeta vêna min ji te re got niha tune bû. Yanî ez herim îzaa firqa diba min koma ê Eydê Newrozê gelek jî Ema dem tine bûn û ez herim bi ware kar bikim û mirova bikim û tişta ev tine bû. Yanî ev ya ji te re bû zehmetî pirsgirêkek. Wekî din çi zehmetî bi te derbas bûn? Wekî dî zehmetî tine ye. Bes ev tenê. Yanî em karin bêjin rona jê li malê him didisrê him tu xwe perwerde dikî him tu xwe bêtir li amûrê dixê. Tu bêtir kîja amûrê hildibijêr? Bêtir bisq, tembûr, tu li gîtarê wan jî dixî ya na? Ez li bisqê dixim û bexlemê û tembûr ev. Yanî tu her sî kat jî hatî? Erê, rast. Wekî din em bêjin tu neçû dewra wan? Na. Min dewre dida li Başûrê Kurdistanê. Yanî em karin bêjin gelek şagirtê te jî hebûn. Erê rast. Di wê demê de. Û li navenda Mihemed Şêxo jî ez û hevalê Harûn û perwerde dana tilaba wana. Belê, silavê me ji wan heye lê ana em li çi guhdar bikin bi dengê te yê xweş şiyarê hêja. Tamam stranekê. Strana min xatir ji te nexwest. Min xatir ji te nexwest kerem bike. Min xatir ji te nexwest ez dîçim ser çiya Tevin tu negirin dayika dil şewa Hevalim tev çûne ez mam li ber dîwaran Ez bûma kirûla lê min tu negiran. Min xatir ji te nexwest ez dîçim ser çiya Tu ji min nexeyde dayika dil şewat Hevalên te çûne ez mam li ber dîwara Gezina ji min neke ez bûme kerûra. Dilê min zagrûs e, digerim ser sîpan Ez bûma teyrê baz, difirîm ser wela Heger şehîdî bibim, daykê tu serfira Ez dû min de tu negirî, bike govendîla. Dilê min zagros e, digerim ser sîpan Ez bûma teyrê bar, difirim ser wela Eger şehîdî bibî, daykê tu serfira Zû binde tu negirî, bike govendîla. Derman bike dilê te birîne Azadiyê tîne ji boî te mizgîne Ziyazîna jî min neke ez bûme gerîla. Her bijî ji te re hişyar, her bijî ji te re deng li dinyê be, dengê te gelekî xweş. Destpêkê jî me got, ev sê derb jî em dibêjin dengê te xweş ne tenê moral didin te, lê bêtir ev yekem car tu tê xelekekê, tu tê hevpeyvînekê di jiyana xwe de. Lewra em dibêjin ji ber dengê te bi ra xweş yanî şiyar bêtir ev dengê te yî tu bela dikê carê li ser melperê medyaya civakî tu bêtir li ser kwî de bela dikî yanî em bêjin kîja tetbîq ji bo gelek guhdar hebin li te guhdar bikin. Bêhtir ser YouTube û Instagramê. Malpera te navê çi? Şiyar Berzencî ya? Şiyar Berzencî. Li ser Instagramê û ser YouTubeê jî. Te her roja ne bela dikê yan em bêjin? Na her meh du meha sê meha yekê belkî. Ê evaya tu çima ihmal dikî yanî? Derfet tune ye ez vîdyohata belav bikim çêbikim ya stranê ku min jî çêkirine hene. Bes min negotiye û min teswîr nekiriye yanî. Li gorî texmîna te, li gorî tu dibêjî çend stranê te hene? Şolê çar pênc stran yanî min çêkirina. Hem evînî ne hem leşkerî ne yanî. Awaz û helbest ti datînê ti danaynî gelo? Ez dayînim bes ne ne zêde yanî wek min ji te re gotiye ez hingîz bi karê me de karê dî ve radibim min ev kar ji bîr kiriye. Yanî em bêjin dema helbetî hevalên te hene him helbestvan û him jî awazê wana yanî wê pir xweş bin gerek bi te re alîkar bin yanî dengekî wek te gerek ew mirovê li derdora te jî bi te re alîkar bin. Carê tu wilo alîkariyê ji wan naxwazî ya na? Na rast ew dibêjine min her tim dibêjin yanî wer semayê min ez derfeta min nîne ez herim bi karê çand û hunerê ve rabim û strana ra ji ber vê. Di demên bê de te behsa çar strana kir. Di demên bê de gelo tê berhemekî bela bike, tu bela nake anku gi dikare bijî klîpekê çêk. Klîp jî gelekî giring e ji hunermend re û bi taybet ciwanê wek te. Rast e. Înşallah yanî demê pêş de ez belav bikim. Bi xêr û silamet em jî li hêviya stranê te ne. Lê şiyarê hêja ana tê çi stranê ji me re bêje em ê diyarî hemû temaşevan û guhdarê Radya Orkêşê fêm bikin. Dengê te xweş e, destê me ji dengê te nabe lora em dixwazin bêtir bêtir stran bin. Ge kêfa te ji axaftina re bêtir bê em ê bêtir biaxivin. Na stran Bêtir kêfa te stran ar tê, kêfa me jî bêtir stran ar tê. Em ê stranekê bi dengê te guhdar bikin. Tamam. Min xezelek dîbû nav welatê me şiya Carek min zêvirî cigara me heliya Min xezelek dîbû nav welatê me şiya Carek min zêvirî cigara me heliya Axir serêm çû çokê min hejiya Axlê Xezalê xwezgam te nedîtiban Aqil serêm çû çokê min hejiya Axlê Xezalê xwezgam te nedîtiban. Tu her hebî seheta te gelekî xweş be Şiyar. Şiyar balam lê bêtir stranê te yê koma Şiyar û Dijwar in û yê Hozan Hemîd in. Çima bêtir ev rengaya gelo? Ez me gelekî ji wa hez dikim yanî stranê wa, muzîka wa gelekî xweş e. Bêhtirî ez di wana stranê wa dibêjim. Ji ber wê ne. Belê. Bi rastî gelekî xweş e lê filklor di lê vedigere ya di lê venagere. Gelekî giring e ku mero li filklora xwe jî biwegere. Rast e. Stranê filklorî dibêjî gelo ya na? Wek ê kî yanî? Filklor yanî em bêjin kevneşopê me, kevnarê me. Lê Mihemed Şêxo, Seîd Yûsif, Mihemed Arif ê vana. Ev vana jî bi rastî stûnê hunerê ne, stûnê hunera kurdî ne û bi xêra wan hunermenda, bi saya wan hunermenda em îro dibêjin em li ser çanda xwe ne, em li ser zimanê xwe ne û zimanê me yê kurdî winda nebûye. Lê ti qenc li amûrê dixe, ti bi rengekî pir baş û balkêş ti li amûrê dixe. Amûr ti kengî fêrî wî bû? Ti berî strana fêrî wî bû ya piştî te stran gotin ti fêrî amûrê bû? Na berî strana. Zû de ev belkî heye deh sal. Bêhtirî deh sal e bes ema berdewam nedikir. Te ew jî te ew jî te perwerde nestend. Ti ji ber xwe ve elimî. Ji ber xwe de. Birê min ê mezin Azifekî Azifan ew jî li Kurdistanê ye. Belê. Ema ew jî dev jê qeriye yanî xwe nadê xuyakirin. Erê ew bi carekê bi Hozan Diyar e lê dixist. Erê. Ew jî zanibû ema tembûrayê li mal bû ez jî li tembûrayê dixist ez elimîm. Carê alîkariya te dikir helbetî? Ne alîkarî çawa dikir digot lazim e tu bi xwe zanibî xwe bielimînî ema got te stranek lê xist ez ê alîkariyê bi te re bikim çawa bibî. Yekem strana te lê xist di ser perwerde bû, di ser elimî tê bîra te ya nayê bîra te? Erê ya Şehîd Serhad bû ya Hewlêr? Hewlêr. Dikare ana ji me re bêjî ya na? Kelîmata wê min hafiz nekirina. Êdî ana çi stranê ji me re bêjî? Tamam strana Şiyar û Dijwar. Şiyar û Dijwar kerem bike. Weke gulekî vebûye dilê min Her du azmanê min tî ronya çavê min Xweşikî bûna te bûye bela serê min Me ne bes e dîlber te were ba min Ti weke gulekî vebûye dilê min Her du ezmanê min ti wî ronya çavê min Xweşikî bûna te bûye bela serê min Me ne bes e dîlber te were ba min Dîlberê dîlber dîlbera min î Dîlberê dîlber hevîna min î Dîlberê dîlber dîlbera min î Dîlberê dîlber hevîna min î. Dilberê dilber dilbera minî Dilberê dilber evîna minî Dilberê dilber dilbera minî Dilberê dilber evîna minî. Zor spas ser vê strana xweş. Bi rastî dema tu vê stranê dibêje ew ihsasek te heye. Yanî mero kare bêje em dirin dinyak din. Lewra em dibêjin herdem li ser vî dengê xwe kar bik û xwe perwerde bik û wek te nava axaftinê xwe destpêkê te got te got her mehekê ez carê di strana dibêjim ez ji xwe rûdinêm ya ez bim ya dost û hevalên bin ya li malê bi lê na em jî ji te dibêjin em dibêjin heyfa te ku tu carê xwe perwerde nakê ku tu carê bêtir li amûrê naxê ku tu carê bêtir dengê xwe bela nakê. Him jî tê zanîn di van demê dawî de derfet li pêşiya hemû ciwanan çêbûyî him li ser malperê medyaya civakî çi Facebook bê çi Instagram bê çi YouTube bê derfetek baş jî çêbûyî weke tê zanîn jî him gelek amûr çêbûne û gelek destgehê ragihandinê çêbûne mirov karê dengê xwe bela bike karê isbata xwe bike ne wek demê berê demê berê jî ev qase zehmetî hebûn lê li gorî wilo jî Dengekî xweş jî bela dikirin. Lewra em dibêjin divê herdem û her çax jî mirovê ciwan, hunermendê ciwan jî xwedî li hunera xwe derkeve û xwedî li staylê hunera kurdî derkeve. Ca stayl çawa be, staylek ji staylekî cudatir yanî anha tu bi rengekî disirê, îhtîmal heye dema tu stranê xwe bêjê tu bi rengekî din bisirê. Lê em dibêjin bera herdem ew staylê te hebe, staylekî taybet bi te ji bo teqlîd jî çênebe. Ji ber dema teqlîd bêtirî wê çêdibe bandorek neyînî jî Tê li ser hunermend. Lê şiyar herî dawî, gotina tey dawî ji hemû hunermenda rê, ji hemê kesê digo warê hunerê di kar û xebatê dikin û him jî gotina tey dawî ji hezkiriyê te re, ji malbata te re, ji dost û hevalê te re çi ye? Hezkiriya me ji hemû kesî re heye û ji hemê hunermerda re jî heye. Yanî wek te got te got xwe pêş bixe ser karê hunerê wana. Înşallah demê pêş de wek me gotî te stranên me jî hene ez ê belav bikim ku gotinê min in û esfa min e yanî em ê belav bikin înşallah. Bi xêr û silamet. Em jî li hêviya wan stranê te in û him jî em ê jî alîkar bin yanî heta ji me bê jî Mirovekî wek te û yekem car ku xelekekê çêdike di bernama hunerî de, helbet em ê pêr alîkar bin ji bo ev dengê te winda nebe, lê divê tu jî berdewam bî. Ji xwe tu ciwan û xwîna te germ hîn emrê te 27 sal hîn temen li pêşiya de pir heyî. Rast e sax bê û spasiya we dikim û spasiya îzaha werkêş dikim û va xortên delal û gelekî spas dikim. Gelek spas ji bona te jî Şiyar Berzencî xortê ciwan, xortê dengxweş ji bajarê Qamişloka Evînê, ji bajarê hunermenda, ji bajarê hunerheza, ji bajarê helbestvana. Em ê wilo jî xatirê xwe ji temaşevan û guhdara bixwazin lê me piştre werin stranekê li gel te. Temaşevan û guhdarê me hûn mînin di nava xêr û xweşiyê de dem baş û hemyar e.